Çilê Zêrevan Mizûrî û Nîçirvan Silêman li kampa Domîz bi rê ve çû. Ku Nîçirvan endamê Pêşmergeyê Rojava ye, li Eskî Mûsil di şerê li dijî çekdarên daiş jiyana xwe ji dest dabû. Her wiha Zêrevan Mizûrî di heman rojê de li Kobanê jiyana xwe ji dest dabû. Cihê kêfxweşiya me ye ku ev pêşmergê henê karîna karîna wa bihilweşên, karî bîne wa bişkên çi li Kobanê bê, çi li Mûsilê bê, çi li ku devera ku hebê. Bi alîkariya hemû şervanên Kurd, bi alîkariyan hêzên navdewletî, bi alîkariya miletê Kurd. Pêşmergeyên Rojava li Herêma Kurdistanê şer dikin, ew dibêjin em amade ne li her derê Kurd lê hebin, şer bikin. Li ku dekê şer çê bibe em amade ne, em in pêşmergê Kurdistan in. Bera dijmin tev zanibin Kurdistan yek perçe ye. Ew Kurdistan yek perçe ye, em tev de amade ne. Li ku de be, Şingalê be, Rojava be, li Mehbatê be, li Îranê be, li ku de rê be dera ku Kurd tê de biêşin em amade ne. Malbata her du pêşmergeyan bi zarê xwe şehnaz in û dibînin qurbaniya wan daye redkirineke ji sînorê Sykes-Picot re. Rastî xwîna Şeyh Zêrevan û Nêçîrvan baştirîn belge û nûêtirîn belge li vî serdemî de bû dijminî ku diselmand em mîlletê Kurd li her wext û li her sat de em yek deng û yek helwêstîn û û dil wek ku çiya dê beramber dijminî rawestîn û dê çûka bi dijminî de dadin. Û bi rastî çûna Şehîd Zêrevan li Başûrê Kurdistanê bû Rojava û xwîna xwe kire qurbanî li şarê Kobanê û her wisa Şehîd Nêçîrvan ku li şarê Askê li Mûsil li Başûrê Rojavayê Başûrê Kurdistanê xwîna xwe kire qurbanî ev e baştirîn belge ye. Sê focê hêzên Pêşmergeyên Rojava li Herêma Kurdistanê şer dikin û di 25 ê meha borî de du focên din derbasî rahînana leşkerî bûn. Zêrevan û Nîçirvan di yek rojê de jiyana xwe ji dest dan. Her yek li deverekê bû lê her du di yek şerî de bûn. Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok.